Ez Dilvîn Xazî me. Di warê mîdya û bazirganiyê de wekî bên businessê de kar dikim. Ev rike me bernameyê Sekoya Gencan ya Înatiya Parêzgeha Duhokê ser mijara mişextbûn an koçberiya gencan bikin berev derveyî welatî. Ev rike ez û komeka hevalan dê gengeşekeyn ser van babetan û ekîd wê bideyne diyarkirin ku hestê netewayetî ava ji bab û bapîran may û eva serê hindehan sala şoreş bo hatiye kirin û her wesa jî mîna wan peyva şoreşgerên me û hozanvanên me û stranbêjên me peyv bi şîrînahiya welatê gotîn. Noke jî dê berev van hevala ve çend dabû hewa bideyne niyasîn. Silav, ez Azad Hêrşewî me. Li bajêrê Duhokê, bajêrê pêkve jiyanê, li bernameyê Sekoy Gencan. Bab û babîrên me xwîn rijandin ji bo azadiya Kurdistanê. Ev rûke em wek genc temamkerên wê xebatê ne. Ez Şînwar Ferhad im ji parêzgeha Duhokê. Qutabiyê masterê me di zanistên siyasî û peywendiyên navdewletî de li Zankoya Kurdistan. Ev rûke li ser şaşa Kurdistan 24 dê gengeşê li ser pirsa koçkirina gencan keyin bo derveyî welatî. Dibêjîne gencan koç neken ev nîştîmane yê hewe ye. Li Duhoka Rengîn li bernameyê Sekoya Gencan silav li hewe bin. Ez Huner Fetah çalakvanê buarê gencan. Dibêjim em destpêkê dê mala xwe ava keyn paşî dê çîn harîkariya cîranê xwe jî bikin. Hevalan hîn bi xêr hatin. Spas. Xêran ew sax bin memnûn. Hevalan hîn jî bi xêr hatin. Spas. Zor memnûn. Ev rike em ê taban kom bûn ser babetekê ew jî pirsa koçberiya gencan. Înşallah em ev rike minaqişeyeka ciwan bikin. Înşallah. Û dê boçûna çi bîtin mamosta hunerî dest pê bikin. Ka ew bîte pêşkêşkar bû ev rêniştin û daniştin dina ev rike. Zor normal e. Zor spas. Fermo kak Huner. Elbete ku staylê bernameyê wî şêwazî ye ku divêtin kesek her ji me bihêt îdara bernameyê biketin. Bernameyê Sekoya Gencan Kurdistan 24 em hatîne li ser mijarekê biaxivîn ku ew jî pirsa koçberiya genca ye berev derveyê welatî. Em înşallah dê di ev rûke de behs li wan hokara keyn ev ê ku bûyne eger ku gencêt me berev derve biçin. Çareser çi ne? Em dê van poînta hemiya êxîne ber babetê diyalogê hêvîdar em bişeyîn tiştekê baş weyê gencane pêşkêşî gencê xwe bînerê xwe bikeyn. İnşallah. İnşallah. Vêca em dê sid dilvînê dest pê keyn. Xwe wekî hûn dizanin diyarda sid dilvîn Bêjîn diyarda koçberiyê dêr zeman û heta nûke her hebûye. Yanî her ji ser demê destpêka mirovayetiyê û heta nûke û dêya berdewam jî bî çu cara jî bi dîmahîk nahêtin. Bes ew jî rêje ye. Wextê rêje gelek têperî dibîte sebebê hindê ku întîma lawaz dibî, dibîte sebebê hindê ku feraxê dibêjîn yê di genca di welatî de zêde dibin ku genc daynamoya bunyadnana her welatekê bi hêz e. Vêca ev dibine egerê hindê ku gelek cara meselen tesîr hem babetên demografyayî dibîtin hem tesîr babetên bêjîn gelek întîma gencê me bi welatê me namînîtin. Vêca ji ber hindê ev diyarde dê hera berdewam bîtin. Nêrîna te hokarên serekî bo bo koçberiyê û koça gencan li Başûrê Kurdistanê çi ye? Ez xwe sehtkemê rastî bû gele faktero dizivirîtin. Yanî belkû gele gencên me tên hizreka xeyalî li derveyî welatiyê wergirtî. Bo nimûne şoyve em biçîte ji derveyî welatî dê çîtin firseta şûlî ya tewfîrkiriye firsetê madî tewfîrkirî ne. Yanî dê çîte berev biheştekê. Yanî aydolojiyeka xeleta wergirtî. Heta meselen gelek kesê dibûn bû mebesteka iqtîsadî û heta hindek kes jê tên em ji bîr nekin eger em çekê waqiî baxivîn yanî hezek e. Vêtin çîtin biceribîtin ku çi ji derveyî welatê heye. Yanî tenha feraxeka daxiliya hên hezketin tijî biketin hindek dîmenên cêwaz ne ku bên kêmasiyek hebûye an di hindek zirûfêt îctîmaîyêt nexweş de an yêt iqtîsadîyêt nexweş de çûye. Ev ê jî hên teban rêjeyeka kêm. Yanî eger tu bê sehkê gelek fakterê hên bes ez sed kemê ev Her sê nuqtet min gotîn serekî bû. Dest xweş kak Şînwar. Ez dê paşê me dev Seydê Aza jî teban ew. Li Elmanya jî hatî dê pitir bi me behsê tecrûba xwe ket dûmahîkê ve. Seydê Şînwar, Du şêwazên koç kirina gencayê heye. Hey koç beriya asayî yan ku ya yasayî tu bi çî bi rêka çi xwandinê bîtin, çi bi rêka meselen bo babetekê aborî û biznizekê bîtin. Ya hey jî koça ne ne neyasayî eva ku berev hemdera ve çin û çin wan rêkê sext birin û gelek deryayê de meselen bedaxewet bin av dibin. Evan her du şêwaza ciyawaziya wan çi ye? Yanî eger bêt û xelkê me zêdetir bi rêkên qanûnî biçine ji derve welatî, yanî tu digel hindê koç hebît bes koçeka yasayî bîtin yan ev koça vê gavê eva gencê me dikin ku bi rêkê neyasayî berev derveyî welatî diçin? Helbet kak Huner hevalan. Babetê koçkirinê wekî kak Hunerî amaje pê day. Koçkirina yasayî Çunke ya yasayî ye yanî tişteke rêka pê hatiye danê komalgeha navdewletî ya li ser kok bûye endamê komalgeha navdewletî. Ez bînim tiştekî baş e mirov carê reşbîn nesekete diyar da koçkirinê ji welatî. Bes kî ji koçkirinê ew koçkirina wekî kak Huner amaje pê dayî bo nimûne ez biçime welatekî biyanî zanistekî ji wer bigirim bo nimûne bimaye du sala ye çar sala ye dîsa vegerime welatê xwe ew zanistê min wergirtî bikeme di xizmeta avakirina welatê xwe de. Keme di xizmeta binyatnana welatê xwe de. Keltûrekî nîbîniye vê belê. Têkelbûna keltûra ji ber hindê ev welatên mezin wekû Sînê wekû Emrîka wekî gelek welatên dî derfetên xwendinê yan skolerşîpa bo qutabiyên ji derve ku dibêjin dabîn dikin yan terxan dikin da ku têkeliyeka keltûrî çêbîtin mirov tiştekî şê ku tu bizanît wekî welat wekî keltûr wekî milet lê koçkirina neyasayî eva wekû Nav gencê di me de bûye diyarde ez kurê deverekî me devera Amêdiyê ev rûke min carekê gel em navbera du kivana de bêjinê qaçaxçiyekî rîniştim gotî bez ji devera Amêdiyê wekû qeza min hezar gencê birîne dervê welatî. Rastî jî cihê nîgeranî dilgiraniyeka geleka mezin bû carê. Qezayeka rêjeya wê mehdûd ne hinda mixabin. Def min weke tag yanî ev e gunehbariyeka geleka mezin e. Tu qezayeka hinda mezin jimareyeka rêjeya Genca ya zor bibe ji derveyê welatî bi şêweyeke neyasayî û ez bawer im hemî ji wan bi şêweyekê selamet negihiştine belku geleka giyanê xwe kiriye qurban. Gelek bêserûşîn in heta vê gavê bo zanin. Tan û ke jî wekû beriya çend roja jî li Îtalya me dîtî ku komeka koçberên Kurdistanê ketî navê pilêborîn ve giyanê xwe kiriye qurban. Vêrê êk pointa geleka giring a hey. Wekî hewa û Dilvîn Xanê bi taybet amaje pê da ya ji wan ve diçine nava biheştekê de. Ew em vîdeoya de dibînîn ka çawa bo min jî ye ku ew min li welatê min dibînim li havînê hewareka welatê min bo nimûne cihekî geşt û guzarî dibînin cihekî xweş e û vîdeoyê di welatê xwe ez belav dikim ekîd ez dê layenê baş û xweş ê welatê xwe nîşa dem. Ew jî her wesa bo nimûne ez bo te ciwaniya Swîsrayê nîşa bidim hemî kes neşin biçine Swîsrayê ji ber giraniya wî welatî hemî kes lê naqetînin. Êdî pêtiviye û şû dibêjît pêtiviye zîka mirov zanîtin dinya biheşt nîne. Belê kak Şînor hevalan hîn nabînin ku gelek cara mîdya bîte egerê hindê ku meselen genç kûç ken bo dervey welatî. Yanî mîdya me yê li Kurdistanê ta çend yê harîkar e ku ew dîwê bêjîn yê nerênî Yê handeran û Ewropa pîşenî xelkê me biden ciyatî hind çin. Meselen digel kesekê di rînexarê xwe dan bizniz e, ev e çendîn sala li Ewropa bêje 20 sal ziyatir e ew li Ewropa dijîn û biznizek vê gavê hey çîtin heyata wî tînî nîşa gencekê me detin ku li vêrê tûşî hindek muanata bûye dibîte ser bendê ku ew jî wê pêngavê tavêtin. Hîn vê Kak Huner, ez bar me vê pisyarê ji Kak Azay bikim. Wanê ne vêca eva qas bû Kak Azay. Çunke tecrüba hey li Almanya yê jiya. Wê welatiye bêjin qonaxa sinileyê de vegeriyaye ve çend salê dijî xwe li wê derbas kirîne ez bawer im. Nimûneka waqi'ê wê re. Ez dê gotineka mezin a her ya Kurdî ez dê dest pê bikim. Dibêjin here mileta da bigirî edeta. Nûke eger Pêşiya ez dest bi bersivdana hewe bidim. Me du du xalet koçberiyê hene. Êk ji wan ew e eva zulm û zuldarî. Ev wextê welatê te, miletê te bi teedayî te ji welatê te derbêxin. Elhemdulillah ev e nûke di Kurdistanê de nîne. Bo vê qonaxê ev qonaxa ba bêjîn gencên me, xelkê me çine ji derveyê welatî. Xala duê ew e eva armanc e. Te çi armanc heye? Tu rê bo çî çî ji derveyê welatî te çi heye? Pointeka mişterek gel Dilvîn Xan û Kak Şîlwarî êk ji wan ew bî bas li xwendinê kir. Astê xwe yê zanist û zanînê berestir lê bikî. Meselêt zewacê heyîn, meselêt jiyaneka xweştir heger em behsê bikîn. Nûke de heger em miqarinekê bikîn di navbera koçberiya nûke ya Kurdê me, Kurdistana Başûr, eva çi tin qesta ji derveyê welatê dikin û ji salê 88ê va bijîn piştî Enfalê. 88ê dema Kurdê me mecbûr bîn koçberiya Kurdistanê bikin û qesta welatê Tirkiye û Îranê bikin. Wana armancek hebûye. Rojekê ji rojan dîsa vegerine di nav axa xwe de û dumayekî jî fenin bi serbilandane û serfirazî zivrîne nav Kurdistanê de. Bes nûke de ev xalêt negatif, negatif evêt xelkê me bo bêjin qesta ji derveyê welatê dikin. Êkê ji wana mîdya ka ku nerî gelek bi rûn û aşkerayî bas kir. Mîdya ragihandin bi şêweyekî wasa Bi şêweyekî xeyalî ber çavê xelkî wisa diyar kir ku tiştekî şirîn e û diyar da çavlêgirin. Ew ew wextê tu li wêrê jiyayî, ew kesê tu hatî nevê ku penaber bûyîn û hatî newêrê û bê nasname û bê hîç belgeyeka qanûnî daxilî wêrê bûn, te jiyana wan çawa dît kake Azad? Kempa de jiyana wan çawa diguzer? Yanî di nav civakî de bi çi çav temaşeyî wan kesana dihate kirin? Tamam e. Nûke du qonax hebîne jî. Sala destpêka du hezarê û sala nûke. Destpêka du hezarê ez ê xwest behsê Elmanya kim. Çimkî ez wêrê jiyay me min ba bijîn ser bora min wêrê pitirê hey. Elmanya di nûke de û di piştî şerê taybet yê Ukrayna û Rûsya kamilen qonaxeka dîtir e. Tinkê de gelekê hatî guherînê. Kamilen eger em behsê bikîn. Sala destpêkê 2000 ji dumayî ku nota ba bêjîn jiyana wê rê asantir bî, bi sanahîtir bî, xweştir bî. Nûke de wergirtina îqamekê, cinsiyekî gelek gelek zehmetir e. Ez ê dîsa bo wê xalê zivirîn me ve xala mîdyayê û xala çavlêkirinê. Çavlêkirineke yanî Lêborîn ve jî dê bêjîn ev diyarde def me heye filan kesê min çû, cîranê min çû û heta du mahîgê. Eva henî jî ekîd bî kertek an nuqteka negatif ser vî civakê. Êca hevalan dest xweş kak Me Dilbîn Xan ji bîr kir heyamekê em biçîne wê eger di rêkê de ez pirsiyarekê jê bikem. Çiko rastî bû min bû me hemiya jî heye ku dibêjin belkî cihê Ser rawistiyanê ye. Boçî di nava Kurdistanê de Dilbîn Xan ez ê vê pisyarê areste kem çiku tu afretî. Boçî bara pitir ji genca regezê nêr çi tu regezê me berev Ewropa û berev koçkirinê ve naçêtin. Ekîd nûke ew heger em seh kene çunku mujtemeyê me mujtemeyekê muxleqe yê girtiye ew selahiyeta afret nîne wekî ku kur heye. Bo nimûne meselen me gelek Gencê dîtîn yê çûyne ji derveyî welatê her bi namal pê nehesaye. Bes pa afret ew selahiyete nînin. Heger ez pêm afretê jî nefsî wê selahiyeta gencê me hebîtin ez bar dikem da rêje afreta pitirtir bîtin. Tu dibêjî heman hez hewa nûke di nav jî heman hez heye. Eger xwe nûke em babetekê dî jî bîne wicûdê dê sehke me rastî pirsa zewacê pêkînana hevjîniyê Di seke keçeke hevjîniya qebîl kirî ser wê esasê tenha da biçîte derveyî welat. Her nas jî nake. Bes ku derfeteka bo çêbûye. Yanî ji egerê nebûna derfetan afretê me berev koçberiyê ve neçûye. Yanî eve jî ya heye em şên bijîn. Hevalan ez jî dê mudaxileyê kem ez ne bes pêşkêşkar im. Genç girîngtirîn çîn e. Tuêja komalgehê ye. Pîr ma heye û biçîk mindal û nav de genç. Genç yanî wext wextê dibêjin hêztirîn daynemoye ye bo binyatnana ayîndeyê her welatekê. Ev gencê me ev ê çine derveyî welatî. Ev ê çin bêguman çi welat nînin vê gavê li dinyayê hemiyê mianat nebin. Mianat nebin. Bes giring ew e mirovî welatê xwe xweş bivêtin. Eger ez vê gavê di vî welatî de tu her kesekê ji me xwedan mesûliyet nederkevîn, meselen em bibînîn kem û kuriyê heyîn, ê her ev gence dişêtin waqiî biguhorîtin. Eger tu nebîye sebebê hindê ku tu vî waqiî biguhorî berev baştir ve bey, bêguman pîrek neşêt yan jî biçîk çi ser nîne. Bêguman ev gencê me yê çine ji derve, hest bi mesûliyetê nakin. Heta hedîseyeka pêxemberê Îslamê de jî Muhammed silavet Xwedê ser min bêjtin kullukum raî ve kullukum mesûlun an raiyetihi. Her yekê ji me berpirs e ji xwe. Her yekê ji me bila gelek cara babet meselen yê aborî, yê siyasî ev dibine sebebê hindê ku gencê me pişte ji derve bes nabîtin eger ez. Meselen layenek yan jî dîwekî yê desthilatê yan ewek dilê min nîne ez bihêm berev handeran ve biçim û vê rêka wisa bideme ber xwe. Bila mirov hewlên guherînê bidin. Bêguman ez dişêm waqiî biguherim bû baştir. Genç çêtin waqiî biguherîtin bû baştir. Ez behsê îhsayatekê bikim. Êk min du sê ewek dest min keftin. Êkê ji wan mixabinî ve 258 kes li Başûrê Kurdistanê pir vê rêka Ewropa ve 2014 heta 2023 giyanê xwe ji dest dayî. Em xaleka dî werbigirîn kak Azar ji derve serkeyne Kurdistanê. Nûke da bi rastiya Xwedê Çûna gencê me bo welatê Ewropî hindiya te ku dibêjim zehmet nîne. Ev e jî xalek e, eger hewepêzanîn hebin dibêjine kîşwerê Ewropa kîşwerê pîr. Belê. Dibêjine kîşwerê pîr bo çî? Temenê genc nav de gelekî kêm e. Kêm e. E hewl didetin hewlatiyê wî e ku dibêjin kar neketin, karê bi zehmet hemî van welatê te em bêjinê cîhana sêyê an jî bi taybet xelkê devera Rojhilata Navîn encam didetin. Ev e her ku bêjin xaleke here girîng. Xala duê em ji bîr nekin ev e em beşekîn ji Iraqekê, Iraqeke tijî gendelî, sîstemekî xirab yê îdarekirina dewletê, birîna beşa budceya me ya Herêma Kurdistanê ku îstîhqaqekê me yê qanûnî û destûrî ye. Dema tu beşek bî ji welatekî û ew welate mafên te nedede te ku tu hind xweşguzeraniyê wekû hikûmet Bi hawlatiyê xwe çêkey ev xwe jî xêr min baş yan jî ne rast ew xwe dibîte sebebek. Bêguman. Ku gencê te han det yan jî jîngehekê bo gencê te çêketin, zemîneyekê xweş biketin berev dervey welatê ve biçîtin. Vêrê da biçîne ser poynta xwe dî. Me behsê çûna Ewropa kir. Hin zanin êk ji xalê zanistiyê tunu ke çendiha tuwêjîne wer ser hatine çêkirinê genç yan jî Hawlatiyê her welatekê, bo nimûne taybet em dibêjin Kurdistanê, dema çîte welatet Ewropa pointek defrî detin dibêjine cultural shock. Zimanê îngilîzî an ku şok an jî sedmeya keltûrî. Tu dişt nav keltûrekê tijî rêz û û îhtîram û bo em bêjin keltûrekê bisilman em bêjin keltûrekê êgirtî wekû Kurdistanê Civakek wek ku dibêjin ya tijîş îctîmaîyata û têkeliyêt kesayetî û xêzanî tu dî çewêrê jiyaneka girtî em gelek cara ew babê min û birayê min jî şiwan bûne vê çendeha sala ji deh sala zêdetir li welatê ji derve jiyan taybet li Ewropa demjimêr nehî şevê wê ve bajar hemî wek ku dibêjin têne Şeşê heftê em asîk qepat Kak Aza vêca Kak Aza li wêrê Kak Şînwar em dê çîne de fazay tu bû me baştir behsê Ewropa bike. Bila me behsê pointa sedma nerênî bike. Yanî ne behsê ew kesê ku vê gavê tên vê rêkê dibirin û tiştekê dijî heye. Gencê me heta digihîte Ewropa we bizanim 10000 dolar heta 15000 dolar sarf diket. Zimanê sade defterek bû defter û nîv. Ma ne wisa Kak Aza? Ew gencê me têne derve vî pareyê hemiyê sarf dikin û têne wêrê û temenê wa çîtin hindek gihine deh sala li wêrê dimînin cinsî pê nahête dan. Careka dî firê dikin ev ve. Ewropa te çi bêjî nimûzec dîtin te xelkê me çawa dît li wêrê vê cem hez keyn tu bû me zêtir behsê dîwê nerênî bikey ev ê ku Ewropa Zanî Kak Şînwarî bas li şoka şoka ji derveyê welatî kir. Taybet ez ê bara pitir foksa xwe deynim ser Elmanya bi hikmendê ku min pitir wêrê yê dîtî. Ev urf û edet, urf û edetê me û wana wazih e. Gelek gelek jê ku tu ferq in. Vêrê em urfekê îctîmaî ne, civakî ne ku em hez dikin em seredanayê ku tu bikîn. Wextê tu diçî wêrê otomatîkî in. Ew mihebet e, ew hejêkirine ew namînitin. Ji wêrê pê ve tu bi xwe jê digirî. Yanî ev e bo hemiya jî. Ev ê nûke çûn, ev ê berî nûke çûn. Tu dizanî hal û meselê te wana ev ne. Îctîmaîyet nîne. Wextê te îctîmaîyet nebitin, gelek cara wasa çê dibitin, bira û bira çi sefer çi neyê ku çi sefer li wêrê ku dibînin yan jî li nefsî bajêrî bin ya heyê ku tu nebîne, bi eyda yê ku tu nebîne. Vê car nisbet me kurda. Em kurd em ne elimtî ne wê Gelek ew rehmiyat nav me de hey. Ez hema nimûnekî weynim Dilvîn xan. Ez bo eydê ez çûbîm rexê Almanya. Ez hindî hatmê min neşî ez birayê xwe bibînim. Ji ber karî cejnê tu cejnê ez çûm wêrê min neşî ez birayê xwe bibînim. Û bicek gelek nimûneyê dîtinê tosa. Ji ber karî. Jiyan hemî kar e li wêrê. Jiyan wekî bêjin hemî yanî rojane te wextê hey yanî te wextekê çend kêmî hey dihey nivî cara ku dê rabî çiye ser karî ve jî ê xwe kar û kar û kar rast e kar gelek giring e bes însanî hindek hacatê dijiyê teyn vê dibêne pirkirin temenê mirovî jî yê mehdûd e ji ber hindê jî. Wêrê dijî bû karî kak Şînwar. Wêrê dijî bû karî. Her ji demjimêrê dixwe tu terxane dikî bû karî. Ji wêrê pê ve heger tu dê mihawilêkî saetê zêde şûr bikî, overtime a şûr bikî, da bû parê te bû te tiştek bihê bidin. Tiştekî dîtir li wêrê hey, du mahîka heyvêk tu çenda werbigî, tu 3000 euro werbigî yan 5000 euro werbigirî, du mahîkê heqê zerîbata Tu û xwedanê 5000 euroyê wekî êk lê tên. Ev ev miqarineka dîtir e jî di navbera me û Almanya de. Alman li Kurdistanê de tu çend kar bikî tenê ez bawer im zeman îctîmaî tu parekî beşekê jê didî. Wek dî ev zarîbatê tenê wesa tesîrên te nakin. Hevalan biborin ji ber demê programê ez bawer im em çîne ser çareseriyên koçnekirina genca yan jî em çi bikeyn wekû komalgeh yan jî wekû hikûmet Çi pêşniyar bo hikûmetê hene? Kabîna nehê bi taybet rêgeçareyekê bînîn ku êdî heger sed sedê nehête birînê jî bo nimûne koç nehête kirinê jî beref rêjeyeka kêm be biçîtan. Em ji Lînxanê dest pê dikin. Ekîd mamosta destpêka her babetekê vê Em ji aydolojiyê dest pê bikin. Eger hestê netewayetî di naxê min de hate çandin, eger hezaran destkeft li derveyî welatê hebê din ez welatê xwe nahêlim. Gelek bizabit yani ke em kesekê ne bo bo pîrê xwe ser zemanê şoreşê nexweşî hebûn. Birsatî hebû, derbederî hebûn, ax neberdan. Ser çi binema? Binemayek ku net hestê netewayetî di naxê we de bû. Debî din ev heste di naxê gencên me de destpêk xal Xêzanê dest pê diketin. Debîtin dayik û bab netewe bû zarokê xwe bi dete niyasîn, pênase biketin. Eva dîtir hetmen divêtin hikûmet jî pêngavekê pavêt bo nimûne genca li ser esasê karameyiyê bi danîte cihê wekû çend car dibêjin kesê durist bû cihê durist ne li ser binemayekê dîtir û dadgeriya komelayetî gereka geleka giring e. Gelek yanî vê gavê me kêşeya bêkariyê li Kurdistanê ne bi wî hecmî eva xelkek behs diketin. Çunke sêrçê tatî nekirin. Lê eger çi ne meselen eger ew e ku gencê me yê nedadiyeka komelayetî dibînîtin ji ber hindê izzet nefsa wî qebîl nake biçît wî karî biket berev handeran ve çît. Vêt hikûmet we huşyarkirin ev her du rola hikûmet pê re bîtin. Kak Raza. Yek ji xalên çareserîkirina wan e eger em Bîne bîra xwe, taybet piştî siqota Bexda ji 2003 û çarê heta 2013 Kurdistan qima xweşiya xwe de bî û pitir ya Kurdê me vê ji derveyê welatê zivrîne. Bizavit em zivrîne. Em êgiş wan abîn ku em tu wê fetrê de wê maweyê de em zivrîne Kurdistanê. Ev ezma bêkarî ye. Ev baba bêjin gencê me qesta ji derveyê welatê girî. Ew bî piştî hatina şerê DAIŞ'ê û piştî mûçebirîna babêjin ji hikûmeta Iraqê bo Kurdistanê û hatina awerên Babêjin ji derveyê Kurd ji derveyê Başûrê Kurdistanê bo nava herêmê de kempata bê ku ez çi kurdekê çi parçekê kêm bikim û bi hikmê min bi xwe jî bi hikmê eşîretê û dayik û bavêt min û xalêt min ez kurdekê her çar parçeyê me. Em berê xwe bidîne awerên kurdê me yê Rojava û yê Şingarê. Ne ne vegerin. Bes bon dûkniya de. Bi hikmê hindê jî ku min di rêkxirawa de kar kiriye. Di kempê xwe de heqê bacata yê kehrebê û yê avê bi wana nayêne dane û her wisa xwarin jî bo û erzaq bi wana çetin. Heger eva henê hikûmet bacê ji wana werbigire heqê avê, heqê kehrebê hingê otomatîkî gencê wêrê jî mecbûr in wî seerê kêm êdî kar nekin. Ew seera kêm ewa nû ke ew tê de kar dikin. Bêguman bî êk ji wan fakterê wan a ku gencê me jî mecbûr bibin pareyekê kêm razî bibin kar bikin. Ê bo me dest nadit ev ê xwedanê kiriyê bididin, ev ê heqê kerebê bididin. Bêşik roja 10,000 û kêmtir ji 15,000 î bo wan dest nadidin. Tewazinekê Tewazinekê bixte wan de. Exlebî bo sendîka kirêkara vedgirîtin. Debîtin ew balansekê bixne. Ekîd bêtin. Welatê Ewropa ka Kazafxwe jî li wêrê jiyay, her penaber bûye lê wekû hawlatiyekê Elmanî te baca xwe day, te parê kehrebê day, te parê xwarina vexwarina xwe day. Pêtivîye li vêrê madem aware kete ser şûlekî şûl pê hate dan êdî pêtivîye taamula hawlatiyekî digel bihête kirinê. Azadiya takekesî li vêrê mirov. Vê tiştê ne li xwe ne li kesê ne veşerîtin. Azadiya take kesî li vêrê bi rastî şên bêjîn hat metirsiyê de yan jî gelek mawîtêkirina li ser azadiya take kesî heye. Bo nimûne em dibêjin min rêzê diheyn kesek li vêrê bo nimûne divêtin ber cihekî şol ketin em bêjin barekê. Belê. Temam e? Ev tiştekî normal e. Belê belê. E li vêrê eger kesek ber şol ket belkî di komalgeha wî Teqabila teqabilê nakin an dê maytêkirineke zêde kin. Ev azadiya takekesî ye. Bo hemî bînera kes vê pointê de xelet me negihît. Me ew cihê kire nimûne çûn kelwêrê gelekî teynin kelwêrê şol dikin belku parekê zêdetir. Li vêrê jî her hezawiyê şol ketin ji ber ber komalgehê û azadiya takekesî gelek ku dibêjin axiftin û Destkarî dê destekirinê gelek dê li ser axivin. Ji ber hindê ji ber komalgeha xwe. Bêguman me behs li wê xalê kir. Ezet nefs gelek cara bû mirovî dibîte sebebê hindê ku mirov hemî karan heke çunke genceke zanko temam kirî. Destê tewa hemiyat xweş bin. Ya ji min ve dîdareka fûl gencane xweş bû, sehbeteka xweş bû. Bi umêda hindê dengê van gencane jî bigehîte cîhetê peywendîdar we bigehîte hemî layekê we ku hişyariyek jî bigehîte hemî gencê. Hêvîdarîn cihê min fay bîn û mêvanê dilgiran nebîn ser mal û bînerê xweş. Demet xweş bû hejî. Em hêvî dikin hek bên guftugoya me bîte cihê dilxweşiyê û cihê mifayê bû hewa û nebîte bargiranî wekû mamosta Şînwarî de diyar kirin û demekê xweş bû. Demek xweş bû.